Em ê niha bizanibin di nava 24 demjimêrên derbasbûyî de çi li Rojhilata Navîn rû da. Di dema 24 demjimêrên derbasbûyî de çar bûyerên mezin li çar welatên navçeyê pêk hatine. Dengê teqînan li Tehrana paytexta Îranê, li Beyrûta paytexta Libnanê, li wîlayeta Derya Sor ya Sûdanê û parêzgeha Babil ya Iraqê hatin bihîstin. Ya herî girîng jî li Tehranê bûye. Demijmêr di du serê sibeha kesê yekemê Hemasê û berpirsê pîlotbureya Hemasê li bakurê Tehranê di encama mûşekekê de hate kuştin. Li gorî medyayên Îranê, Heniye di cihê mana xwe de li jûrekê li Tehranê li gel zêrevanên xwe hatiye kuştin. Îran û Hemas dibêjin mûşekeke Îsraîlê ew kuştiye lê hetanî niha Îsraîl bêdeng e, tiştek negotiye. Em binêrin Heniye di dawî gotina xwe de çi dibêje. Dinya wiha ye, yê dimre, yê sax dibe, yê dikene û yê digirî. Xwedê Teala sax dike û dimrîne, lê ev gelekî nemir e. Weke helbestvanek dibêje, eger mezinek winda bû, mezinek tê. Xwedê xêra te binivîse, Xwedê temenê te dirêj bike bi tenduristî û saxlemiyê. Ne tenê li Îranê, li Libnan jî êrîş hate kirin. Ew jî bûyera duyem bû li Beyrûtê bû. Bi armanckirina Fuad Şikrî berpirsê leşkeriyê yê Hizbullah Libnanî bûye. Îsraîlê bi riya êrîşeke asîmanî cihê mana Şikrî kira armanca xwe û tê de çar kes hatin kuştin, 74ên din jî birîndar bûn. Hezbollah tekez kir ku berpirsê wê yê hatiye biarmanckirin di nava avahiyê de bûye, lê kuştina wî ne red kir û ne jî piştrast kir. Îsraîl jî dibêje wan Fuad Şikrî kuştiye. Fuad Şikrî kî ye? Navê wî Fuad Şikrî ye, bi Hac Muhsin tê naskirin. Şêwermendê serbaziyê Sekreterê Giştî yê Hizbullah Lubnanê ye, yê Hesen Nasrallahê ye. Îsraîl bi giştî ku em behsê bikin, Fuad Şukrî wekû duyemîn kesê Hizbullahê dide zanîn. Ji bonî agahiyên ku li ser Fuad Şukrî, artêşa Îsraîlê 5 milyon dolar terxan kiribû. Îsraîl dibêje Şukrî roleke sereke di teqandina bingeha hêzên deryayî yên Amerîkayê li Beyrûtê sala 1983 de hebûye ku 241 Amerîkî tê de hatibûne kuştin. Li gorî malpera Axios ya Amerîkayê, Şukrî berpirsê hemû çalakiyên leşkerî yên Hizbullahê bûye. Em bizanibin li Sûdanê çi rû da? Li aliyekî din li Sûdanê du dronan rêwresmeke derçûna kolêjeke leşkerî li wîlayeta Derya Sor li bakurê rojhilatê Sûdanê kir armanca xwe. Armanca êrîşê Ebdulfetah Burhan bûye, Serokê Encûmena Serweriya Demkî ya Sûdanê û Fermandarê artêşê bû ku dema zêdetirî salekê ye di şer de ye li gel hêzên bersivdana bilez bi serokatiya Mihemed Hemdan Deqlo. Di êrîşa ku hetanî niha aliyê encamder nayê naskirin, pênc kes hatin kuştin. Li aliyekî din êrîşa çarê ku em behsê bikin li Iraqê bû, li Babil û navçeya Cirf El Sexir ku Heşda Şebî jê re dibêjin Cirf El Nesir bûye. Artêşa Amerîka ragihand ku wan êrîşa ser hindek çekdaran li Babila Iraqê kiriye ku xwe amade kiribûn dronan arasteyê bingehên hêzên wan bikin.